Esselamu aleykum ez diya Hülya Arutürk'im ez Şîrîn Arutürk'im. Ez hetekî beşincî sinifê min xwendiye. Ez ê çîroka Şengê Pengê ji me re bêjim. Hebû nebû, hebû bizinek. Ji xwe re li çolekî mabû. Ji xwe re du heb karkê wê cê wî kebûn. Ketibûne mexareyekî de derî xwe asê kiribûn. Kevra xistibûne di vê derî de. Rabibûn ji xwe re ê bi roj ço çolê êvara dihat digot şenga min, penga min bakire karkê xwe. Digot dayik ço ye zozan e, şîr ketiye guhan e, av ketiye strofan e. Digot me derî dizgeha xwe re vekin. Derî vedikirin şîrê xwe dixwarin her roj eynî wî meqamî diço çolê û êvara dihat. Rojekî gur jî lê guhdar kir. Gur lê guhdar kir, bizin ço çolê, gur hat xwe xiste cihê wê de, bakir got şenga min, penga min, dayik ço ye zozan e, şîr ketiye guhan e, av ketiye strofan e, got maa derî dayika xwe re vekin got şengê got diya me ye, pengê got wela ne diya me ye. Got gola me derî vekin, derî vekir, meyzan ku wa gur e. Gur hebû her du jixistine nava xwe de û çû. Êvarê bizin hat ku wa şengayê û pengayê ne di mixarê de bû. Got welay ev fêl fêlê gur in. Ço serbanê gur. Ço piyê xwe pê kolî kir, gurm gurm kir, got gur got got kê ez ser serbanê min dim dim dikam. Got got keça min hevîr dike, kurê min titinê wir dike. Got bizinê jî got got ez im ser serbanê te dim dim dikim. Te xwariye şenga min, te xwariye penga min. Got min nexwariye şenga te, min nexwariye penga te. Got berê wela got ji te pêştir got kesekî nexwariye. Got rabû got kir û nekir got xilasiya xwe ji bizinê nekir. Got got rabe men şerîetê. Got got temam. Got çone şerîetê got rabû ser xwe got diranê gur got diranê gur tev gorî şerîetê tev jê kirin û rabû qiloçê bizinê jî tûj tûj kirin. Got gur got got pêşî sira min e got got belê. Got rabû got gur got pane diran ti nebûn. Got qirka bizinê cût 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 got tiştek ji bizinê fehm nekir. Got rabû bizinê got got ma ne sira min e got got belê. Got bizinê xwe jê dûr kir dûr kir rabû ser her du piyê xwe yê paşî got qiloçê xwe nava gur da. Got wextê ku qiloçê xwe nava gur da got şengê û pengê her du jî derket. Got got.